Flav ez ahînim endama hevgirtina parêzerên Kurd. Hevgirtina parêzerên Kurd weke pênase emkîn e. Hevgirtin saziyeke qanûnî serbixwe ye, ne dewletî ye. Ku ji 6 parêzerên pisporjin û mêr pêk tên. Ev parêzerana ji welatên cûdaniyên derve kom bûne da ku çarçoveyeke qanûnî û yekgirtî ava bikin. Ku xwedîspêra mafên gelên Kurd û pêkirinên li dijî milletê Kurd tomar bikin û dengî wî bigihînin formên navneteweyî. Çima hevgirtin hate damezrandin. Hevgirtina parêzerên Kurd bersiva wan pêkirinên giran û sîstematîk ku gelê Kurd rastî wan hatin, bi taybet li Rojavayê Kurdistanê. Piştî dagirkirina Tirkiye li herêmên Kurdî ji sala 2018. Ev înisiyatîv weke pêwîstiyeke acil hate dîtin. Da ku hewildanên qanûnî li hemberî tehdîdên hebûnî yê ku armanca wan a tunekirina nasnameya Kurdî û nehiştina gelê Kurd û bêparkirina wî ji mafên wî rewa yên diyarkirina çarenivîsa xwe. Armanca me çi ye? Armanca me ew e ku mafên Kurdan ji perspektîveke yasayî, navneteweyî ve biparêzin. Duyem, xebatê ji bo navneteweyîkirina pirsgirêka Kurd û belkekirina bilpêkirinan. Yasaya piştgirtina qurbaniyan û daxwaza çareseriyeke siyasî û destperwel ya ku mafên gelên Kurd li gorî peymanên neteweyên yekbûyî û peymanên mafên mirovan yên navneteweyî û yên têkildar garantî bikin. Pêngavên me yên pişerojê çi ne? Ya yekê vê hevgirtinê bi fermî li Almanyayê tomar bikin û bajarêbûn wekî navenda xwe bigirin. Ya duwa pêşkêşkirina raporên qanûnî yê belgekirî ji bo rêxistinên navneteweyî re û hevkariyê bi saziyên mafên mirovan re. Ya siyal darxistina konferans û komxebatên yasayî û dabînkirina piştgiriya yasayî ji bona civaka Kurd. Ya çara avakirina pirtûkxaneyeke yasayî ya taybet û arşîvkirina her tiştê ku pirsgirêka Kurd ve girêdayî ye ji perspektîveke yasayî ve. Ya pênca belkekirina sûc û binpêkirinên li dijî gelê Kurd hatine kirin ji bo amadekirina darzandina sûcdaran li ber dezgehên dadwerî yên navneteweyî. Ji bo têkilî bi hevgirtina parêzerên Kurd re ev hejmar û ev îmêl ya hevgirtinê ye.